Temaşevanê hêja bernameyeke Pirtûka vê nû em pêşberî we ne. Îro mêvanê me Mele Seîd Gerdarî heye. Em ê wî bi din naskirin û wî bi bermeyînekê din naskirin. Seyda tu bi xêr hatî. Xwedê ji we razî bê, xêra Xwedê li we bê. Çawan e baş Ser sera, ser çavan hatin, bi xêr hatin hûn jî. Xwedê ji te razî bê. Seyda bernama me em nivîskarê xwe, elmê xwe û berhemê wan yekê din naskirin. Belê. Wilo em ê we pêşî nas bikin, dû re em ê berhemê we din naskirin înşallah. İnşallah. Seyda ji kerema xwe dikarî xwe bi kurtasî bidê naskirin ku dê Belê. çê bûwe, te çi Belê. xwendiye, kuja medrese. Em ê hinekî bi kurtî Belê. behsa vê meselê bikin, baş dibe bi rastî. Tabîrekî ez dixwazim beriya her tiştî bêjim em ehlê ilmê ne. Belê. Em feqiyê ilmê ne, em şagirdên ilmê ne, em bi vê şeref distînin. Malûm alimtî hinekî giran e. Alimtî wezîfekî barekî mezin e. Em bi wî navî xwe nadin naskirin. Lê belê ku em şagirdekî ilmê ne, em şagirdekî zanistî ne înşallah bi wî navî em xwe bidin naskirin. Navê min Muhammed Seîd. Kurê Mele Necmedîn, Mele Necmedîn kurê Mele Elî, heta heft babê hefta Mîr Emer Begê Hekarî ne, yê em ji neviyê wî ne. Em ji Hekarî ne eslê xwe. Ji wê dê beriya 300 salî kalkê me babê Mele Brahîmê Girdarî hatiye Cizîra Bota, hatiye Tanzê, il Girdara Girdara ava kirine. Girdara Girdara gundekî nêzî Cizîrê ye, gundekî Mişarê ye, gundê Bota ye. Belê nêzîkê Findik e, nêzîkê Findika nêzîkê Cêleka ye. Navbêna wê û gundê Seydayê Seîd Ramadan Botî dibên 5 kîlometre heye navbênê Cêleka. Gundekî Cizîrê ye, Cizîra Bota ye. Girdara kalkê me wê dê jiyane. Kalkê me Mela Elî ji wê dê tê Tilo. Ji wê dê tê Tilo, li wê dê dizewicê ji Tilo, ji em bên malbata xalê bavê min ji mala Feqîrullah ne, ji Tilo ne. Xalê min jî ji Tilo ne, ew jî ji mala Feqîrullah ne. Ji bo munasebetê ji bo me ku behsa Tilo kir, li Tilo ez hatime dinyayê. Di 1003 Adarê 1967 roja înê em ez hatime dinyayê li gora ku tezbih hatiye nivîsandin. Malûm ji bo ku kalkê me hemî nivîsandî ne. Mesela bayê min ku hatiye dinyayê, hatiye nivîsandin ku hatiye dinyayê bi kîjan rojî, di kîjan saetî, li kîjan mewqeyê, li bilorîs hemî tê nivîsandin. Kalkê min Mela Elî, yê din Mela Îbrahîm hemî ji bo ku di kitêba de nivîsandine. Malbata me hemî ehlê ilmê bûye, hemî mela bûne. Secere we ji hûn dane bûye hatiye nivîsandin. Hûn dane bûye hatiye nivîsandin bi wê munasebetê. Belê. Êca min li Tilo hatine dinyayê, li Tilo jî min medresa xwendina xwe tev li Tilo kir. Ez neçûme medresekî din, min li bavê bavê xwe dest pê kir xwendina xwe û piştre jî li Tilo me dewam kir. Piştî Tilo yanî bi kurtayî em bêjin em hatin Kercewsê. Piştî îcaze me standî, piştî di 1900 û piştî çend sala gote medrese xwe te îcaze stand Bi rastî ez hinekî biçûk bûm emrê min ji bo en hinekî sekinîm ji bo ku hinekî emrê min mezin bê. Me di 17 salî xwendina xwe xilas kir, 17 salî. Îca em bisa miqdarekî man me dersa feqiya dida heta bisa 18 salî heta 18 me îcaze stand. Not û şêst û hefta de me ku em hatine diye lê heştî û şeşa de. İcaze. 86 de yekê Nîsanê îcaza me stand li Tillo. Piştî wê miqdarekî din jî dîsa me dersa feqiya li medreseyê da li Tillo. Piştî wê îca ez hatim Kercewsê. Em hatin Kercewsê me li wê dê medrese vekir. Me wê dê dest dîsa dest. Li gund an li navenda? Navenda Kercewsê, li merkeza Kercewsê ku dibên medresa Hicret. Me digot medresa Hicret. Wija navê mizgeftê jî Hicret Camîsî bû. Camiya Hicret, mizgefta Hicretê. Li wê dê me dest ders dîsa dersa feqiya kir bi navê Medresetul Furqan, Medresetel Hicre. Piştî wê em hatin Batmanê dîsa me dewam kir dersa feqiya me da. Piştî wê jî em çûn Stenbolê. Maşallah jiyaneke têr û tijî ye. Seyda ji bo ku bernama me li ser nivîskar û berhemanekê ye Em dewam bikin ser berhema. Heta îro we çend berhem nivîsand dikare navê a bêje û ez ê berhema jî nîşan Bi rastî di mesela berhemên ku me nivîsandîn Elîfba Quranê me nivîsand bi kurdî. Belê. Elîfba Quranê bi bi şîrova kurdî û kitêbekî me di tecwîdê de nivîsandiye. Piştî wî Nûbihara Ehmedê Xanî me şerh kiriye bi navê Kulîlka Zarokan. Şerha Nûbihara Biçûkan, Kulîlka Zarokan. Herfê latînî erebî? Bi herfê erebî ye û wergera wê yanî şîrova wê jî bi erebî me nivîsandiye. Ji bo ku ser Nûbiharê me nivîsand, malûm Nûbihara Seydayê Ehmedê Xanî pir giring e. Li ser wê me Irtîbata peyvên ku di nûbiharê de derbas bin hezar peyv derbas dibe, hezar peyvên erebî. Irtîbata wan Quranê re me aniye. Me delîla her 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 kelîmekî ku Seydayê Xanî xistiye di kitêba xwe de çima xistiye tê de, munasebeta wê çi ye. Heta mesela dibe casiye tirs e. Casiye tirs e. Seydayê Ehmedê Ehmed Hilmî Qoxî Rehma Xwedê lê be ew jî alimekî me ye, ew jî xizmetekî ji Nûbiharê re û ji kitêbê Kurdî re zehf kiriye. Ew di wê rê de ev nuqte li ber çavî derba diborê. Dibê çi? Dibê casiye tirs çênabe. Dibê xeşyete tirs e. Lê ca nuqta ku wî ji bîr kiriye, malûm çi ku di kitêba Nûbiharê de tevê de ku tu dînî ber hev, derdê Seydayê Ehmedê Xanî ne wergerandina lefz bi lefzê ye. Çaxê mane ye. Yanî irtîbata bi zarokî di destpêkê de bi Quranê re dike. Bê dibê casiye tirsa yanî ji tirsa ku min rûnê a jê re tê gotin casiye. Wê irtîbata tirsê têxê di lefzê casiye de çi ku tirs tê de heye. Wekî wê zehf kelîmê dî jî hene lazimê manayê werdigerînê. Li ser wê êca ji bo wê me li ser va tişta me xeber daye. Me nivîsandiye. Piştî wê di kitêbekî di erebî heye li ser usûla, Şem'atul Ufûl fî Muqeddîmatî Ilmil Usûl. Telîfa wê yan? Ê belê. Belê belê. Kitabekî wisa navê wî jî pir ew e. Kerê bi kurmancî jî bêje. Navê wê Şem'atul Ufûl bi rastî hinekî kûr e. Şem'a bi mana şima ye, şima. Me digot mûm yanî, me digot mûm. Lê belê ufûl irtîbata wî bi Qur'ana, ayeta Qur'anê ku dibê Hezretî Îbrahîm dibê felemma efelet. Efelet çona ava ye. Îca tiştekî ku herê tav e, herê wekî ku te got îca bû ufûl bû çi? Bû çûyîna tavê ku herê ava. Şem'e bû çi? Bû ronahî, bû mûm. Ha nexwe ev ev ilmê usûlê bi nuqtekî wekî ku tu bê li ber çûyîna ava ye, lê ev şem'a ha ku em ê bin bin me nivîsandî ev ê bibê ronahiyekî, mûmekî, şimakî ji bo teyt bi tabîrekî erebî de çax ku dibê şem'e bi mana el-emel. Hêvî tê di bêra wê di wî kelîmê de. Ew ew ronahî lewre çaxê tiştekî ku heta ew ronahî dewam bike ew şema pê bikeve mana hê jî ronahî heye hê jî hêvî heye. Di muqedîma ilmê usûlê de yanî di usûlul hedîsê de di usûl fiqhê de û di usûlul em bêjin ulûmul Quranê de usûl tefsîr em jê dibêjin. Di wê de malûm çima ew kitêb me nivîsandî ez ê ser tişt kelîmekî hinekî am bêjim. Tiştekî mu binivîsê kekê Ramazan gelek nû heb nû bê. Tiştekî ku tu nû nenivîsî çima tê binivîsî? Na na ne dubare. Yanî vêga hinek alimê me hinek hevalê me hinek dostê me mesela bên seydayên me vêga tişna dinivîsin te dît çûn muqeddîma kitêba Hellê şerh kirin mane kir. Yek şerh dike yê di duwa şerh dike yê siya şerh dike. Xwedê ji te razî çi muqeddîmeke û muqeddîma Hellê ye. Hebê çi ye tune bê jî tune zerara wê tune. Ti karekî ku tu Tê bi ederekî wî yanî zêdebûnekî gelirekî wî tabîra tirkî yanî tiştekî wê ku li ser te zêde bikê tiştekî me tê de tune bes muqedîmekî helê ye lê belê însanê me wisa di wê de tekrar dikin dinivîsin û wekî hev dinivîsin ew vê naxwazin ilm jî pêş keve ew pêş nakeve ilm pêş nakeve bê dubare ha îca çaxê ku em vêga em bêjin me muqedîmat şemat ul me nivîsand Ha nixwe em wê de dibêjin nexêr Îmamê Şafî jî gotibê û Îmamê Newewî jî gotibê û Îmamê Esqelanî jî gotibê qîma me nayê ku es-sunnetu tensexul kitabe. Em qîbûl qebûl nakin vê. Belê, goraneke ji we pirtûk nivîsa. Yanî qesda me lazim e tu tiştekî, hedefekî, derdekî te hebê tu wê binivîsî. Ji bo wê ew kitab pir bi qîmet e li ba me. Dewam bikin sêde kitaba din. Ê kitêba din malûm wergera Qur'ana pîroz e. Belê onakê jî Wergera Qur'ana pîroz bi zimanê kurdî wergera Qur'ana me ku ez û deh hevalê me me pevra nivîsandiye. E belê. Em behs em me pevra nivîsandiye. Ê malûm ji bo ji heq ji alî rastiyê be yan jî çîroka wê çawa dest pê dike ku mo bêje. Beriya her du hevalên me min dest pê kir. Me dest pê kir. Ji bo sebebê destpêkirinê jî tê hinek însan wisa tê xêra wa dikeve tiştekî de haya wa jî belkî zehf jê nîne. Ez wextê ku em li Batmanê em hatin Batmanê ji Kercewsê em hatin Batmanê malûm wê de jî du sala wisa heta em me dersa feqîhat da di not û siya meha yazdeha Roja yazdeha em di saet yazdeha de em gihîştin Stenbolê em bêjin. Sal hev du hat. Erê Xwedê meha yazdeha roja yazdeha saet yazdeha em li Topqapî em peyar bûn tewafuq hat hev hat. Ha ew tê bîra min ew mesele sebebê wê jî em bi tengasîkî mezin me hat kirin ji alîkî ve ew yê melûm yanî em wisa bi navê wan nadin. Yê ku franksiyonên ku heş xwendinê nakin, çi rast bin, çi çep bin, çi bi dîn bin, çi bêdîn bin, nava Kurda de derketin, wan nedixwest medrese dewam bikin. Keyfa wa ji medresa re nedat. Keyfa wa ji xwendinê ne. Lewre çi urgutê li dinyayê de hebe. Xwendina ilmê re. Xwendin umûme ha. Çi urgutekî li dinyayê de rabe kekê, naxwazî xwendin pêş biherê, naxwazî xwendin nebê, hebe. Çiqa xwendin nebê ji wa re ev qasî baş e. Ev qas ew pêş ve diçin. Ji bo wê medresa me ji destê me standin. Bi rastî bi şeklekî nexwe standin. Feqî em me derba birincîkî li wê dê me me nikarî em ew kin. Me hinek feqê xwe rêkirin Konyayê, me hinek rêkirin Stenbolê, me hinek rêkirin cihê din. Em piştî wê bi dawiyê de jî bi şeklekî pir zehmet em dirêj nakin. Em da Em reviyan çûn Stenbolê. Ku em çûn Stenbolê me ti kesî nas nedikir. Dostekî me hebû, Mehmet Îhsan Aslan hebû. Belkî vêga nizanim bû wextekî dê bû miletvekîlî. Ew însan mezinê mezlûm derê bû malûm. Wî şexî haya wî ji siyaset falan ne ji bo wê munasebetê em çûn balê. Keyfa me ji va tiştî welê re jî zehf nayê. Çimkî ême em dixwazin ser xwendinê bê. Em dixwazin em hemî di bin Siha ilmê de bin. Bila ilm ser serê me be, bila ilm pêşîvanê me be. Ku çiqa ilm ser serê me be, em teslîmî ilmê bin xweş e. Lê ku te ilm teslîmê xwe kir, ew ew qîmetekî ji wê ilmê re namîne. Ji bo wê em daîma me xwest ku ilm li pêş be, ji bo wê em naxwazin xebatên me tiştê me bikevin di bin xizmeta ti fraksiyonekî yan jî ti cemaetekî yan ti siyasetekî. Lê belê wî çaxê mezinê mezlûm derê bû. Azamet û yanî şeref û rûmeta ilmê jî bêk bilind bûye. Daîma şereful ilmî a'la ruteb yanî rutbetul ilmî a'la ruteb em daîma dibêjin. Rutba ilmê en bilindtirîn rutbe bî gelek daîma em divê biparêzin ne ne şexsê xwe re mo biparêzê mo xwe xwe nedê pêş. Mo insana nedê pêş. Mo gazî insana bal insana ve neke. Em gazî insana hemî bal ilmê ve bikin. Em wê dixwazin. Îca li wê dê wê munasebetê subhanallah me wî nas dikir. Ez çûm ofîsa wê li Beşiktaşê. Min got kekê wela me hatin û kelegirî bû. Bi rastî jî zehf qîmet nîşanê me da. Got yanê çi ez dikarim bikim? Wela min got ez û feqê xwe em berde ew ê bûne û em hatine vê dê û cihekî me tişkî me tune. Filan welhasil wî em birin hinek mizgeftekî hebû li Umraniye û hinek nûbihara nûbihar hebû me ji dûr ve navê wa bîstibû lê me wan nedîtibû em çûn wê dê me wan nas kiribû wana sebeta wî. Elmuhim îca piştî wisa mehekî derbas bû kekê min dît gazî wisa telefonê min kir gazî min kir ez çûm balê û ya wallah ev seydayê Mela Abdullah Warlî. Belê. Got wergerekî Quranê çêkiriye Gulê ez dikim nakim dilê min lê rehet nabe. Yani got zêde kurdîtî kiriye rast e. Lê belê tiştin hene ilmiyen jî xelet in. Seydayê Mela Abdullah dostekî me ye me bû me pir ji hev hez dikir û rehma Xwedê lê bê em bi bi rehmet bi bîr tînin lê tey tiştin hene rast in. Çi ye? Adem Peyva Ademê guherandibû. Beqere guherand dîsa tê bêjî zar nake. Beqere ye ya beqere mana çêlek e mana mange ye temam. Ew ew rexnekî lê hat kirin. Ew lê ew dîsa li ba min biçûçik e. Yanî lewre lewre beqere çêlek e. Lê ku tu rabî bêjî tu qîma xwe bi lefzê Adem neynî Adem Adem tu bêbî babê kesayetî ev nexweş e. Ev bû tercema elemê. Elemekî mutlaq. Beqere elemekî îhtîmalî ye. Muhtemel e ne elem bê. Mesela muhtemel e tu manekî jê de dirixî. Lê Adem hê em nizanin mana wê çi ye. Ê tu rabî tercüme bikî, ê tercümeyî xelet bê. Tu wergerînî. Şê însan dewle mînî. Ew tirs. Dibê babê kesayetî. Çayê ku bibê babê kesayetî ew ilmiyen. Î rexne li wê wergerê bê kirin. Malum wekî vê zehf rexne hatin kirin, pir kêmasiyê wê hebû. Êca rehmetî yanî wî Îhsan Aslan got heyra ez dixwazim tu lê mêzênî û tu tiştekî xweşik ji me re çêkî. Tiştekî jê îstifade bikin. A jê îstifade bikin. Malum wî camêrî em ji bo çima behsa Seyda Mela Abdullah ji alîkî din gelek em keda tu kesî hûnda nekin. Yanî em nika bêjin em yê pêşî ne ku me Qur'ana wergera Qur'anê çê kirî. Gelek em vê qebûl bikin. Em vê qebûl bikin. Mesela yê Buxarî de na. Em ê vêga behsa Buxarî bikin. Buxarî çaxê min xwest ez wergerînim tune bû tiştek destê me de. Ez çûm heta Duhokê. Ez çûm heta weqfa ew ewqafa li Bexdayê. Li wê dê însan hatin, me li Duhokê hevû didît, li Zaxoyê me hev didît. Min got ji bo Xwedê ka ma qet destê we de Buxariyekî, nîvê Buxarî, cuzekî Buxarî, muxteserekî Buxarî bi kurdî tune. Got wela me nebîstiye. Wî çaxê em hatim, ez hatim min dest bi wergera Quranê, wî çaxê me Quran xilas kiribû. Îca kekê lê yê Quranê Gelek em ewlî bêjin, pêşîvanê me, rehma Xwedê lê bê, Sêdayê Mela Abdullah bû. Ewilî me jê îstîfade kir, kelîmeyê wî me bi kar anî û piştî wî min dest pê kir, ê malûm min têrê nekir. Ez têrê, min têrê nedikir ku ez tenê ew bikim. Hem mucazê min, hem feqiyê min, Mela Mihemed Bêrkevanî em bên, hem jî alîkî jî hevlingê min e. Min jê re got, min got ka tu dibê çi? Malûm min dît kurmanciya wî jî yê min jî çêtir e. Erê erebiya min û em bên ilmî û filan belkî ez ê bim seydayî me li em ê bêjin. Lê belê ji alî kurmanciyê ve û pêkanîna hevok û cumle zehf pêşketî. Min got heyra ka em pev re ew bikin. Me dest pê kir heta nuqtekî me bir me got heyra em dîsa kêm in êkî dij me re lazim e êkî ku hem vê Quranê rexne bike hem îhtiraza bike hem suala bike hem bibê Bidê bi alima re biştexilê, me got Seyda Mela Husên heye. Kekê Mela Husên jî me me pê re îrtîbat kir, me got heyra ka tu jî were em bi hev re dewam bikin. Bi vê şeklê destpêk hat destpêkirin û me bi her sê bi hev re îca yekî me em bên ji alî mane û erebî û lêkolîn bû, yekî ji me ji alî sual û peyvên kelîma bû, yek ji alîkî cumle bû, her sê me hevdu temam dikir. Û di vê de jî hêjayê gotinê ye Seydayekî me dîsa Mela Ebdulselam Bêcirmanî xebata wî dîsa di vê Quranê de heye. Lê belê wisa wî nexwest hema wisa navê ew bê nizam problemekî çêbû navê neket tê de. Xwezî navê wî jî tê de hebûa. Em wî jî dibêjin. Ez daîma dibêjim ez divê hera ka em di vê teb'a nû de bila navê te hebe çunku tu jî yê me yî û tu jî nav de yî û tu jî keda te jî tê de heye. Mala wî jî eve Mala wî ava em dixwazin vê de jî spasiya wî bikin di vê munasebetê de. Belê. Belê Seyda me Qurana pîroz jî got. Buxarî jî em herin dixwazî em na em herin Buxariyê. Kurt kurt behsa wê jî Em ê behsa kurtekî behsa Buxariyê bikin kekê. Vêga wergera Sehîh Buxarî li ba min ew pir bi qîmet e. Lewre çaxê me wê çêkirî ti kesî nenivîsandibû. Nexêr. Ew Buxarî Buxarî li vê de heye ew cildekî wisa mezin e. Muxtesera Buxarî me wergerandiye. Piştî wê çend kitêbên biçûk me dîsa bi hevala bi Mela Mihemed, Mela Ebdulselam re me çêkiriye. Erbeîna Îmamê Newewî heye, Cewahirul Kelamiye heye, Alimun ve Tagiye heye, Miyet Muşkiletin ve Helluha heye, ez te dibêjim Caa Dewrul Mecûs heye, hin kitêbê dî hene. Ez werim kitêba hefte ku ez wî pir bi qîmet dibînim, Hedîqetu Beraimil Quran, ew jî bi erebî ye. Ew jî li ser mana ku îslama ku min fêmkirî çi ye. Em wisa mutlaq. Îslam çi ye? Îslama ku ez fêm dikim û ez pê bawer im û ez pê emel dikim ew nuqte me aniye wisa ba hev ji Esmaul Husna bigire heta behsa nimêjê ji behsa nimêjê bigire heta ezkara ji ezkara bigire heta edaletê û heta zulmê û heta dagirkerî û heta azadî û filan Çi min zanî bi mana îslamî baweriya me xwe bi xwestiya di wê kitêbê de çêkim. Meseleyê civakî bêjin yanî ê ehlaqî û civakî yanî. Ji wê zehftir îslam hema. Îslam çi ye? Lewre vêga vêga her tiştî em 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 damin nînin ji her tiştî ku di kitêba de re heye. Ez dixwazim vê bêjim. Seyid sebebê Yek jî Nehwul Quranî em ê werin behsa wê me em ê yê heşta ye. Mewsû'etun Nehwul Quranî kitêbekî bi rastî jî pir ez dibêm hêja ye. Hêjayê gotinê ye ku ev kitêb di nav di mijara xwe de û di uslûba xwe de yek e. Belê. Ne ne li gora ti kesî ye. Ev nehwa gramera hînbûna Quranê ye. Enê zimanê Quranê ku em bên ilmê serf û nehwê di medresa de tê xwendin, belkî sed kitêb hene, ev ew e. Ev xulasa sed kitêbê ye. Ev belê belê sed kitêbê ye û tiştên nû, tiştên ku tu bê çareserî em bên tê de hatine kirin û tiştê ku li gora Quranê hatiye ji bîr kirin alimê me gotine mesela filan kelîme filan tişt e. Ê ba tu dimêzên di Quranê de ne bi wî şeklî hatiye bikaranîn. Ji bîr kirine nehatiye bîra wa. Mesela ya jî şertekî anîne ji bo babê salis. Babê siya ji babê serfê yê feqîh ku em bên guhdarî me bikin fêm bikin. El babu salisu feale yef'alu mewzûnuhu feteha yeftehu bi eynul fi'l di madî û di mudarî de gelek meftuh bê bi şertî en yekûne eynuhu lamu herfin min hurufil helqî. Şertekî anîne ew şert bûye bela serê wa di Quranê de muxalif e. Yaw nabê em ê wî şertî rakin. Xwedê ji te razî wî şertî nebêje. Na dibê wela eba eba şazûn. Di Quranê de eba eba hatiye ew şaz e. Yani muxalifê qaîdê ye. Ev bûye munasebetê. Tiştê ilmî ne. Ev tiştê ilmî ne. Maşevanê me got vî îşî re eleqedar bin seyda me de fêm bikin. Belê. Yani ew ê çêtir fêm bikin. Belê seyda. Êca bi wê munasebetê em dixwazin ev pirtûkên ku me ew kirine amade kirine ev in. Wekî din pirsa te çi hebû ke te pirs kir? Belê rast e. Nem hatine dawiya bernameyê hêdî. Belê belê. Weke maleta ve yanî xebatê we gelekî xweş in ji bo cemaeta Kurda û ji bo em bêjin însaniyetê we ev xebat kirine. Telîfê we jî hene mala we ve. Wek gotina dawî dixwazê ji temaşevanên me re çi bêjî? Yanî ji bo xwendinê, ji bo îlm, ji bo tişkî were dilê te dixwazê bêjî. Xwedê tiştê ku ez em ji temaşevanê xwe re dibêjin em li her munasebetê de her munasebetên em bên taziya de em dibêjin em bên xwe nas bikin. Beriya her tiştî bila milet bila xwe nas bikin. Bila miletê me xwe nas bike ku miletek e. Ne ferd in, em ne ekrad in, em ne civatekî wisa derve ne, em ne bêwar in, bê welat in. Em xwedî welatekî mezintirîn welat û û zengîntirîn welatê ku li dinyayê de û mubarektirîn welatê ku bi isbata Quranê em li Kurdistanê de ne. Kurdistan yê me ye. Kurdistana mezin gelek hedefa me hemiya azadiya yekparçebûneke û bi azadî serxwebûna Kurdistana mezin ku ji em bên ji ji Antakya dest pê dike heta ji heta Sinê heta Şamê heta Sîwasê ev hemî yê malê Kurda ye. Ev Kurdistana me ye. Gelek îca miletê me bila bixwînin kekê. Yani ji bo ku xwe nas Zêde bixwînin. Ah, ji bo ku xwe nas bikê xwe ihtiyaciya me pêwîstiya me hemî bi xwendinê ye. Melayê me naxwînin. Vêga hîle dikin. Vêga ji we ye ku vêga em hemî dixwînin. Ez qebûl nakim vê. Melayê me naxwînin. Dev ji melayê miletê dibe de. Melayê me mesela belkî 50 heba mal dora Batmanê em binê mucazê me û yê feqê me hene bi rastî. Ez mêzênim ku hema xwendine, îcaza standine, zewicîne, çû eskerî meskerî ka çi ye kirine û şe meaşke ku ket bê destê wa de û civakê bixilas. Yaxî hênû tu dest pê dikî. Hênû bêje bismillah, hênûka Melayê Cizîrî bixwîne, hênûka Feqî Teyran bixwîne, hênûka Ehmedê Xanî bixwîne, hênûka bikeve nav de, hênûka ji miletê xwe re xizmetek bike, tu hevalê vî miletî yî. Ev vê de nayê kirin. Îcar ji bo vê em dibên bila Xwe nas bikin û temaşevanên me yê hêja xwe nas bikin, bixwînin û ji bo azadiya vî miletî çi ji we destê we tê em bikin, em bibin serfiraz û xwedî rûmetekî bilind layiqê van seydayên me yê ku xizmet û xebat ji vê re kirine. Belê. Seyda malata ve ji bo va pêşniyazê te û va gotinê te xweş malata ve dikim. Em hatine dawiya bernama xwe. Temaşevanê hêja mêvanê me Seyda Seîd Girdarî bû. Me ew nas kir, me berhemê wî nas kirin. Ew serencama nivîsandina berhemê xwe ji me re gotin. Berhemê xwe kurtasî me dane nas kirin. Hêvîdar im ev bername bi dilê we bê û xweş bê. Vê saya vê bernameyê me seydayê xwe nas kir û înşallah seydayê dî jî ê ku xebata dikin dinivîsênin em wan jî bibînin ew jî me re bikin têkilî de em bername barê çêkin. Çunku em di vê baweriyê de ki her seydayek weke kaniyek e. Dibê ev kanî Berî roj bi rojê were naskirin ku civak li wan xwedî derkeve. Eger seydayê me ya de zane alimê me em bêjin ê ku berhem nivîsandine xwe diyar nekin yanî gel wan nas neke ew neke jî yê roj bi roj êne windakirin. Ji bo li zatê armanca bername me ya sereke jî ew e ku em zaneyê xwe, alimê xwe, seydayê xwe, nivîskarê xwe bi gelê xwe bidin naskirin û herî kêm weke arşîveke ya seydayê me di destê me de bimîne û em li ser qenala xwe bidine Temaşevanê xwe bidine sêrkirin. Temaşevanê hêja. Bernama bi dawî bû. Heta bernameyekê dimînin di xêrê xweşiyê de li qenala me bibine abone û ji derdora xwe re bêjin ber ew jî bibine abone ji bo ku ev xebatê bi vî rengî zêdetir û bi rengîtir bin mala we ava bi xatirê we.